Rêzan diyar e lijna çandin û jêderê avê li Encûmenê Parêzgeha Duhokê piştî çendîn dîvçûn bo babetê teswîya erdê kirî ku rastî her wekû Serokê Encûmenê jî amaje pê kir babetekî êcar giring e. Demekê dirêj e wekû lijne dîvçûna vî babetê diketin. Ji ber giringiya vî babetê ji ber ew kêşê dibû ser astê parêzgeha Duhokê wevehên ser babetê teswiyê çikî nebûna teswiya wan ew erdê hatine teswiye kirin gelek ca kêşeyê tê de hene gelek ca kêmotiyê tê de hene gelek ca xeletiyê tê de hatine kirin lema ku lijne ev dîvçûna vî babetî hatiye kirin. Piştî dîvçûna vî babetî çend xalek bi me diyar bûn. Xala yekê ev e ku ew karê lijne teswiyê li ser astê parêzgeha Duhokê kirîn pitir ew kar bûye ku bi şêwazekî dî îhtimalê yê bi sala hîtir da ête kirin ku yanî Gelek rojê di pêveçûn îhtimala mezaxtin mezinê di pêveçûn îhtimala karekê yasayî an biryareka Perlemanê Kurdistanê an Encûmenê Wezîran diçiyan ev babet divê te çareser kirin. Xala duê ev e ku gelek ji bo karê heta nûke hatiye kirin jî wekû lijnê teswiyê ew jî wê dê jî da diyar e yê xelet bûn tê de lewma gelek ji wan piştî wan teswiyê jî hatiye kirin yê hatiye hilweşandin lewma dîv diçûnê di me Ji 2009 heta 2017 ku salane ev karê hatiye kirin ser astê parêzgeha Duhokê bi tenê şeş gundê hatine tesfiyekirin ew ew gundin ew ê ku berê nûke tesfiye lê nehatiye kirin ku ew jî salê pênciya de 51 52 wextê lijnê tesfiye hatine parêzgeha Duhokê kar hat bû kirin em bijîn sinorê di gunda mexbere rêk cihê gundî û Yanî mer'a hemî wazih bûn bes parçe nehatine destnîşankirin. Evê dî hemî ev kar hat bo kirin tenê ji mihtacî biryarekê bû ku caka dî bi zivirte haletê wan û.